Miletî ney ehmeq û nezan bana, miletî ney ji dînê xwe dûrketî bana wa wilo wa zengîn nedikir. Gelî temaşevana ez ê mijareke dî jî bêjim. Tedî çend roperê di qenaleke televîzyonê de pîrekek derket got bi kurmancî xeber neda. Ji mêvanê xwe re got got bi tirkî xeber bidin. Li ser vê mesela ziman jî, li ser mesela wê pîreka ku gotî bi kurdî, bi kurdî xeber neda, bi tirkî xeber bidin, li ser wê jî ez ê çend gotina bêjim. Gelî temaşevanan. Îro çima ew ê pîrekê rehet rehet got got bi kurdî xeber neda? Cesaret ji ku dê stand? Kê ew mîjî kire serê wê de? Ew pîrek bi çi zihniyetê mezin bûye? Sûncê wê ye, dibê ku em wê derê bipirsin. Milet hemû li ser wê pîrekê nerazîbûna xwe da nîşandan, eleştiriyê xwe kirin, wê şermezar kirin, got te çima halo gotiya, te çima gotiye bi kurdî xeber neda. Hemûa berê xwe dane wê pîrekê. Yaw kesî negot ma ew pîrek bi çi sîstemê, bi çi eğîtîmê mezin bûye. Kê ew mîjî kiriye serê wê de heta ku bê bi kurdî xeber neda. Çima rehet rehet cesaret dike ku di televîzyonê de ku bê bi kurdî xeber neda. Yaw pişta wê xwert e, pişta wê. Ku pişta wê nexwertibana wilo nedigot. Çima ji îngilîzî re îtîrazê nake? Çima ji kurdî re îtîrazê dike? Çima ji zimanekî din re îtîrazê nake, çima ji wê re îtîrazê dike? Millet got ku em wê qenalê em ê ji mala xwe bavêjin. Got wê qenala televîzyonê ez ê sîl kim. Ez ê ji hafîza televîzyonê ez wê qenala televîzyonê ez ê bavêjim. Yaw Ev qenalê televîzyonê ew û hemû qenalê televîzyonê. Ey Misliman! Di zina, zina di dînê Îslamê de, di dînê te de zina heram a. Di wa qenalê televîzyonê de reklama zinayê û çîplaqliqê dikin. Tu çima heta niha te nedigot ez ê wê qenalê ji mala xwe bavêjim? Tu pîreka xwe û zarokê xwe hûn li ber wa qenalê fihûşê, wa dîzî fîlmî ya. Rût û tazî, her texlîtê çepeliyê ji pêr we ve dikin pîrek tazî û zilam tazî. Û jina te jî lê dimêzênê û tu jî lê dimêzênê. Keça te lê dimêzênê, xweha te lê dimêzênê, kurê te lê dimêzênê. Yaw çima tu nabê em misliman in, ev çîplaqbûn, ev zina, ev fihûş di dînê me de heram a û ev qenala televîzyonê vê fihûşê reklam dike, ez ê vê qenalê bavêjim. Çima heta niha te nedigot? Lê çima îro got bi kurdî xeber neda te got ez ê wê qenalê avêjim. Temam li ser wê jî bixeyde ser çavan. Lê ew xeyda te jî dîsa ne ji bo Xwedê bû. Ji bo ku behsa ziman kir got bi kurdî xeber neda te got ez ê wê qenalê avêjim. Heke yaw di malê mislimana de ew qenalê televîzyonê çi dikin? Hemû qenalê televîzyonê, ev dizî fîlmî, ev Türk sinemasî, ev Şovayir, ev Yetenek Sensin, ev nizanim çîk, ev qa program, ev Guldir Şov, evane hemû reklama heramiyê û zinayê ne, çîplaqbûnê, fuhşiyatê, qumarê, îçkiyê, her texlîtê pîsîtiyê reklam dikin. Milet dielimê ne wilo. Yaw di dînê te de heram a. Tu çima wan qenala protesto nakê û tu wan qenala ji mala xwe navêjê? Ê ya wana li derva zilame kolê ji pêr jina te ve xwe rût bike û jina te lê mêzênê û çûne parqekê û çûne liquntekê û deverekê rûniştin. Zilamek hate ser masan ku hûn û jina xwe hûn û keça xwe li wê dê xwarinê dixwin. Zilamek hat ji pêr jina te û keça te ve cilê xwe ji xwe kirin, atletê xwe ji xwe kir, bi tena kîlotekî hate ber masa we û jina te û keça te lê mêzênin tê musade bikê. Tê bi wî zilamî de nexeydê. Jina te lê mêzênê tu pê de naxeydê belê. Yaw çima di wî dizî filîmî diya? Di wa televîzyonê mezin ekranê mezin di mala te de û di wa şovayîra de di wa dizî filîmiya de îdî ne hewce nabe wa dizî filîma bêjim. Rût û tazî, fehşatî û çepaliyê peve dikin, xwe sto hev dûre dikin, devê wa di hev de nizam çi di nav hev de di binê lihêfê de xwe rût û tazî dike û jina te û keça te lê dimêzênê û tu li wa dimêzênê. Tu çawa misade dikê? Xîret û namûsa te çilo qebûl dikê? Ey mislimano, di mala te de û qenalê televîzyonê çi dikin? Di mala mislimanan de gere û qenalê televîzyonê nebin. Heke tu misliman bê. Ger ew qenalê televîzyonê di mala te de nebin. Ev yek. Ya dua. Millet got wala çima wê pîrekê gotiye bi kurdî xeber neda. Ya baş e. Tamam. Te xwe xeyîdan ser çava. Ê zehfê wanê wilo em ê di TikTokê de dibînin vîdeo çê kirin got ma çima gotiye bi kurdî xeber neda. Yaw hûn bi xwe li mala xwe bi kurdî xeber nadin bi zarokê xwe re. Ka hineka gotiye di mala xwe de bi kurdî xeber neda. Ê Zehfê vayên wilo van fenomenê TikTokê vanê meşhûr di TikTokê de vîdeo çê kiribûn. Digot çima gotiye bi kurdî xeber neda û ew bi kurdî nizanê ha. Vîdeoa xwe jî bi tirkî çê kiriya. Û hemû vîdeoyê wan jî bi tirkî ne. Nizanê du gotina bi kurdî bêjê. Bi zarokê wî ji xwe qet û qet bi kurdî nizanin. Di malê de bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nadin. Jin û mêr di malê de bi kurdî xeber nadin. Lê ji wê pîreka televîzyonê re gotî çima te wilo got. Ya ma wê pîrekê hatiye gotiye di mala xwe de bi kurdî xeber neda bi zarokê xwe re. Tamam di qenala xwe ya televîzyonê de got got bi kurdî xeber neda. Tamam a neheq e. Tamam nehişt di televîzyonê de bi kurdî xeber bidî. Ê na zêd mêzênim di va TikToka de hê got vîdeo çêkirin. Di mala xwe de jin û mêr bi hevdû re bi tirkî diştexilin, bi kurdî xeber nadin. Bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nadin. Ma hineka gotiye di malê de bi zarokê xwe re bi kurdî xeber neda. Ê ya hûn e dawa xwe de narast in, hûn darawa dikin, hûn virra dikin. Heke tu rast î, tu heke tu ser zimanê xwe dixeyîdê, heke bira tu hej zimanê xwe dikê, di mala xwe de bi kurdî xeber bide. Jin û mêr di malê de bi kurdî bi hevdû re xeber bidin. Jin û mêr di malê de bi zarokê xwe re, dê û bav bila bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidin. Ji xwe wê elimine tirkî. Heke tu dawa xwe de rast î, tê di malê de bi kurdî xeber dî. Ev yek. Mesela ew ê pîrekê û ne ew pîrek tenê, ê weke wê bi hezara bi milyonan e. Wê pîrekê çima got ku bi kurdî xeber neda? Ê çima got bi kurdî xeber neda? Heger ku bîr û baweriya wê bi Allah Teala û bi kîtaba Allah Teala hebana, bi eğîtîma Îslamê eğîtîm standibana, heja wê ji dînê wê hebana, Sûretê Rûm ayeta 22 a, Sûretê Hucûrat ayeta 13 a û Sûretê Îbrahîm ayeta 4 a. Wextê ku zanîbana halo nedigot bi kurdî xeber neda. De ka îdî em wa ayeta bêne ser ziman gelî temaşevana. Ew ayet çi dibêjin? Rebbê Alemê di sûretê Rûm ayeta 22 da dibê we min ayatihi îxtîlafu elsînetikum we elwanikum Ji ayet û nîşanên mezinatî û qudreta Allah Teala ya newekhebûna zimanê we û newekhebûna rengê we. Eva ku rengê we û zimanê we ne weke heba ev jî ayetek ji ayetê Allah Teala ya. Mesela her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ya. Wextê ku wê pîrekê zanîbana her kurdî her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye wilo nedigot. Nedigot bi kurdî xeber neda. Ê tu mêzênê zehfê kurdê me bilxusûs bi taybetî jî evê ku çûne welatê banî va bajarê banî weke Stenbolê, Enqere, Îzmîrê li wan dera zarokê wa bi kurdî nizanin ya zarok bi kurdî nizanin. Û zehfê wa goye dibê em kurd in. Zehfê wana yanî kurdîtiyê nadine ti kesî. Lê zarokê wa têne malê têne gund. Cana wilo havîna zarokê wa têne vê dirê. Zarokê wa bi kurdî nizanin. Ev deh salê wan e çûne Îzmîrê, çûne Stenbolê, Enqera, çûne wa bajarê Banî. Bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nedana, zarokê wa yek gotina kurdî nizane. Ya heke tu dawa xwe de rast î, heke bira tu ser zimanê xwe dikevê, tu çima bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nadî? Ava te ew zimanê kurdî te mirand, te ew zimanê kurdî ew ayeta Allah Teala te winda kir. Di mala xwe de bi kurdî xeber bidin ji bo ku ew zimanê kurdî ew ayeta Allah Teala winda nebe. Eynî wilo ê tirk jî zimanê tirkî zimanê Allah Teala ya. Ayetek ji ayetê Allah Teala ya. Her zimanek ayeta Allah Teala ya. Divê ku her millet ewil bi zarokê xwe re bi zimanê xwe xeber bide. Mesela dibêjim va tirkê ku çûne Ewropayê. Ez ji wiha re jî dibêjim. Tu çûwe Almanya, tu çûwe Îswîçre, tu çûwe Hollanda ey tirko. Bi zarokê xwe re li wê dê bi tirkî xeber bida. Bila zarokê te bi tirkî zanibê, deqene tirkî winda nebê. Ey ew kurdê ku çûne Ewropayê. Ewil bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidin. Zarokê xwe bielmînine kurdî û êdî pişt re bielmînine zimanê wê dewleta ku hûn e lê ne. Ey kurdê ku hûn e nav tirka de ne. Ey kurdê ku hûn e di nav ereba de ne. Ey kurdê ku hûn e di nav farisa de ne. Ewil bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidin. Bila baş bielmine zimanê kurdî û peyre êdî bila bielmine tirkî, heger erebî, heger farsî, heger îngilîzî, heger almanî. Tamam. Êdî di malê de dê û bav, jin û mêr bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nadin, lê ji wê qenala televîzyonê re gotin, got te çima wilo gotiya? Ê yaw kama hineka Ji di mala te de mudaxele te kiriya. Ma wê pîrekê hat got got mala xwe de jî bi kurdî xeber nede bi tirkî xeber bide. Ê Ji suretê Hucurat dîsa li ser ziman li ser milleta em ê ayeteke dî jî bêjin. Suretê Hucurat ayeta 13. Rabbê alemê bang li mirova dike. Bê ya Yuhennas. Gelî mirova. Inna xelaqnakum min zekerin ve unsa. Muheqeq me we ji nêrekî û mêyekî xuliqandiya. Yanî ji zilamek û pîrekekê me we çêkiriya. Mirov hemû, însanê dinyayê hemû Allah Teala wa ji nêrekî û mêyekê yanî ji Adem û Hawa xuliqandiya. Ve cealnakum şuuben ve qabaila û me we kiriye şube şube, qebîle bi qebîle, millet bi millet, eşîr bi eşîr ji bo çi? Lîtearefû ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Ne ji bo ku hûn hevdû red bikin, ne ji bo ku hûn hevdû înkar bikin, ne ji bo ku hûn hevdû winda bikin. Yanî hûn heq û hiqûqê hevdû nas bikin. Mesela wê pîrekê û yê weke wê Ew zimanê kurdî, ew miletê kurd nas nekir. Nego yaw ev jî heqê wî ye bi kurdî bila derdê xwe bêje. Wextê ku haya wê ji eğîtîma dînî hebana, dîn zanîbana, bi eğîtîma dînî mezin bûbana, wilo nedigot. Sûretê Îbrahîm, haydî ayeta dewama wê em bêjin, Înne ekremakum indallahi etqakum, Qencê we li cem Allah Teala kî na? Ê ku bêtir teqwayê bikin. Kî ji we bêtir teqwayê bike, ebqa millet û eşîr ê qenc kî ya? Înne ekremakum indallahi etqakum, Qencê we li cem Allah Teala ê ku teqwatar be. Kî bêtir teqwayê Allah Teala bike? Kî bêtir emr û fermanê Xwedê re teslîm be? Dînê Îslamê qebûl bike ew qenc li ba Allah Teala ew a. Kes ji kesî neçêtir a. Îlla bi teqwayiyê. Di ayeteke din de Sûretê Îbrahîm ayeta çara dibê we ma erselna min resûlin îlla bi lîsanî qewmihî. Her resûlekî ku me şiyandiye me bi zimanê qewmê wî, me bi zimanê gelê wî me şiyandiye. Ji bo çi liyubeyyine lehum deqena dînê Allah Teala ji wan re beyan bike. Deqena şerîet û qanûna Allah Teala ji wan re beyan bike. Mesela hemû kes bi zimanê xwe wê bêhtir fam bike. Ê wê pîrekê wextê ku ev ayet zanîbana, heja wê ji vê ayetê hebana yê gotibana heyra ev miletê kurd a, wê derdê xwe bi kurdî rehettir bêje bila bi kurdî xeber bidê. Na wala kurdê ma bi kurdî nizanin. Weke ku bi tirkî karin derdê xwe bidine îfadekirin bi kurdî nizanin. Çawayî, başî, navê te çi ya, here, were û xilas. Ji vê pê ve kurdî nizanin. Vamê di TikTokê de gelekê fenomen dibînin. Gelekê meşhûr in, zilam in, pîrek in. Di TikTokê de ne li va bajarê banî mezin bûne û li vî welatî jî. Yaw du gotina bi kurdî nizanin. Navê te çi ya? Here, were, çawa yî, baş î û xuda. Kurdiya wa ev a. Ji vê pê ve tiştekî dî nîne. Lê wextê got kevine tirkî de weke bilbil bi tirkî xeber didin. Gelî temaşevanan. Mijareke dî jî ji we re bêjim. Ana di wê programa wê pîrekê de mijara wê yanî qonî mijar. Mesele li ser çi bû? Ew ew pîreka ku ku bi kurdî xeber nedin. Kes behsa wê meseleyê nake. Yanî hingî mesele di wê programa televîzyonê de li ser çi bû? Zava û xesû bi hev re zina kiribûn. Zava û xesû. Mesele li ser wê bû. Kesî behsa wê nekir. Heme li ser ziman sekinîn. Kesî behsa wê nekir. Do pêrê hanê dîsa programekê de bûk û xezûr got çend salê wan e 20 salê wan e pevrene zinayê dikin. Ya ev çima diqewimin? Zava û baltoza xwe, enîşte û baltoza xwe. Baltoz û enîştê xwe zavayê xwe pevre zinayê dikin. Herod xebelara de em dibînin. Tê gotin, em dibihîzin. Ya ev ji bo çi çê dibe? Kes li ser vê nasekinê. Heyra ha tev ji va dîzî fîlmî ya. Tev ji va programa. Hev va rot û taziya di Facebooka de TikToka de. Li sûk û li çarşiya li devera hengî pîrekê rot û tazî hene. Û malbat wê werin ê aîla malbat xaltîka wî ye metka wî ye keçxala wî ye keçxaltîka wî ye keçmetka wî ye jinbira wî ye jinxala wî ye jinapa wî ye baltoza wî ye enîştê wa ye zavayê wa ye hemû di nav hev de dostê hev in cîranê hev in hemû di nav hev de wene civatê Wê rûnin, bi hev re xwarinê bixwin, bi hev re taştê bixwin, bi hev re firavînê bixwin, bi hev re şîvê bixwin, bi hev re çayê, pasta, keka bixwin, bi hev re li wa dîzî fîlmîya Şovayîr, Yetenek Sensin û wa dîzî fîlmîyê Fehş û Çepel wê guhdarî bikin. Ha ê di nav hev de agir û benzîl di nav hev de, di nav hev de, di nav hev de. Li daîrê, li şirketê, li vir û dera dinê di nav hev de, di nav hev de. Xwe jev nahemênin dibê tişt nabê, tişt nabê, aydî wê carna halo biqewimê. A mesele ev a. Rabbê alemê, pêxemberê îslamê, dînê îslamê dibêje çi? Dibê zilam û pîrekê ku mehra wa lev werê, mehra wa lev çê bibê, dibê bila li cem hev nenûrin, hevdû nebînin. Ê yaw tu dimêzênê, zava diçê mala xezûrê xwe, sêçar heb baltozê wî, xwehê jinê wî li wê dirêna. Tu dibê qey birayê wa hatiye. Li bi çavê birayê xwe li zavayê xwe dimêzênin. Yaw zavayê we ye, mêrê xwe ha mêrê xwe heke we ye, ne mêrê we hemû ye. Ê de êdî ew baltûz û êdî û êdî keçmeçê aqrebayê wa jê wer nêbe bi enîştê me ye, zavayê me ye. Bi wa cilê şevê, bi wa taytik û maytika wê hereket û heneka ji pêr hevdû ve bikin. Ê ava êdî wê zava û ew wê pevre pîsîtiyê bikin. Ji hezarî yek jî biqewimê ji bo ku ew yek neqewimê Îslam dibêje heyra herama xwe ji hev dûr bikin. Yaw baltozê wa û enîşta. Tu dibê qey jin û mêrê hev in tu dibê qey xwe û birayê hev in. Yaw xwe û bira jî bê. Ey keçikê, ey pîrekê, ey bira, ey kuro, ey bavo tu ji pêr keça xwe ve jî, xweha xwe ve jî Tu nikarî wa cilê wilo li xwe bikî. Ey keçikê, ew ew tayt, ew cilê teng, singa te vekirî, hemû deverê te, laşê te vekirî, tu ji pêr birayê xwe ve jî wilo nikarî bikî. Wextê ku te ji pêr birayê xwe vekir, te ji pêr bavê xwe vekir, te ji pêr nizam çî vekir, ava wê carna ma nabêjê bav tecawizî keça xwe kiriye. Nabêjê bira û xwe, xwe û bira bi hev re pîsîtî kiriye. We nabihîzin carna dibê xwarzê û xalê xwe û yan apê xwe ew keçik û apê xwe ew keçik û xalê xwe pevre pîsîtî kirina. Ya Rabbê alemê dibêje çi? Dibê di sê wexta da di sê wexta da zarokê wê nebalixbû jî bê izn û destûr bila newine odê, bila newine hindirû. Yanî ey jin û mêr Ey dê û bav! Zaroka te ya beriya balixbûnê a şeş heft salî jî bê, neh deh salî hê got neketî ergelnikê de neketiye balixbûnê de. Dibê bê izin bila newê oda bavê xwe û diya xwe, neçê oda xweha xwe ya mezin. Bê izin û destûr. Di sê wexta de, piştî mêja sibehê, piştî mêja eşayê Û wexta germa nîvro gumho cilê xwe dênê. Xwe Teala dibê ev her sê wext wextê ewret in, wextê şermî û fêhêtiyê ne. Ya wextê ku ew zaroka nêdeh salî diya xwe bibînê, xweha xwe bibînê bi wa cilê şevê, bi wa cilê xewê wê çi çê bê? Ava wê carekê hal û tehlûkekek wê biqewimê. Heram e guneh e. Pîsîtî wê çêbê. Ê tu dimêzênê di va TikToka de xwe pîrek jin bi cilê şevê bi wa tayta bi wa cilê rût û tazî nîv tazî nîv tazî êdî ne ji pêr zaroka va dunya alemê re ji pêr birayê xwe yî mezin ve ji pêr dunya alemê û ji pêr xerîba va bi wa taytik û maytika derdikevê. Ê tabî wê zina çêbê. Fêm bû? Meze gelî gelî.